Hay delal haylo delal delal haylo delal delal haylo delal iskanê me iskano Bejin dirêjo namil pano egîdo pelewano gijo xweşberano li kêleka koçera ketiye pêşiga qeseturê mala Mihemedê Hecî Süsenê mala Faro çekdarî mala Remosê tawir. Digirtiban pîremêrê 80 sal e û cedirmekê 20 sal e digirt û dida ber zileha. Heqaret lê dikir. Ev bes bû ji xwe. Vêca wextê ev çende ji xwe tu wê umrê hin di biçûk da min dîte û min bihîst ku dê belê ku belê mafê ve alemê vê xelkê dê ête parastinê û ku êdî ev însana jî bila zulmê nebînin û li hember hindê dê ser hildanek hebît û ser rakirinek dê hebît û ê welat tu bawer bike dê hestê min ça baş tu ku ê bêj te min Xwedê tu hatî mizgîn kirinê ku tu mizgîniyek bo te hatiye tu bi çi cennetê. Însanê ku ev tişte mayet hizr û bîrê wa da Heke ku bînin bîra xwe û eva tomar bikin, birêjine ser qaxeza û ka ca eve milet çi dîtiye û çi dîtiye û çi dîtiye. Ev qedexekirina ziman li ser dengbêjiya min tesîrekî gelek mezin kir. Tişta ku her ji bîra min neçûyû û maye di bîr û hizrê min de, hişê min de, min siwalek bi xwe kir. Bo çi, bo çi, bo çi? Ji bo çi tişt bo çi? Ji bo ku bandê Kurdî veşêrin û yê Tirkî pêlin. Yê Kurdî veşêrin, yê Tirkî pêlin. Bi salan me jê me ev pirse me dikir. Delal haylo delal Delal haylo delal îskanê nîskano bejin dirêjo namilpan û egîdo pelevano li kêleka koçere li pêşika qeseturê mala Hecî Mihemedê ji serê mala Faro haysê qa tabur eskerê qir nîzamê lê semyano yabo. Navê min Smahîl e. Ez li devera Lêwînê û ku bi ser bajarê Culemêrgê ve girêdaye. Ez Culemêrgê heft sal e sêdî derbasî bajarê Wanê bûme. Li wê re jiyana xwe berdewam dikim û ez ev im. Heta ke umrê şazdeh û heta ke em bêjim bîstê û piştî hingî êdî ez li gund derbas bûme bajêr û li bajêr êdî min jiyana xwe berdewam kir. Heke biçime wan roja her xweşiyek ji yadê xweştir bû. Aram bû însan. Belkî derfet wekî vê gavê neba. Wextê ku ez di gundê xwe de û ez hêj zarok û ez neh sal û deh sal e. Ew kesê ku jiyana min şadehî kiriye dê bêjin wallah rast bêjît. Ew ê kesê min nas neke jî dibêjît ez bawer nekem. Êdî ew dê çûbane mala û mal bi mal te dît digotine şevbêrî. Çûne şevbêriya yekê çîroy digot û yekê stran digot û me mamik digotin û tiştanok digotin û yanî dilê însan tije huzûr bû. Û gund ava bûn û te dît wextê ku dibû bihar xuma xuma çem û robara hoke hoka şivan û dengê bêrîvana bû û keda gunda tiştekî qewî bû. Alemê kedek dikir. Yanî ew lezet, ew xweşî vê gavê jî tama wê hêj li nik min heye. Yani ez dibêjim xweziya zemanekî wesa hatibû hêj ez nemirim. Ew qa xweş bû. Ê vê ca te me tu vê gavê berê xwe deyê nemaye maye hema axeka wek zelamekî kose em dibêjinê bê ruh û simbêl û hema bê xwedan wisa maye. Yanî Kedkarî nemaye û çi mixabin ketwerî pitir e heyî li gunda. Em bêjin gunda da çi dikir ji xeyrî belê şev bêrî em bêjin şahiyê wa belê tijî bûn rojê di cejna tijî bûn xweş bûn ema ji xeyrî hindê ewa karê xwe kamil dikir yanî cotyariya wa yê kamil bû tijî bû û. Parêz çandin û ban û bêr û deşt û zozan yê wa bûn. Û kanî û rûbar dest wa dabûn. Jiyanekê hosa û ewa hem kedek kir, ketwerî qet nebû, ket hebû, hem jî ew ev rojê îro ket ku em bêjin ji dîrokê hatine birinê, ku lewaziya ketiyê hatine bişaftinê. Yanî Wextê dibêjin ya kanê cejnê diberê, kanê dîlanê diberê, kanê dengbêjê diberê. Ev tişt herî hemişka mirov tîn te bîra mirov, mirov dibe te ewa roja. Piştî demê dawî em bêjin ku rewşê gelek cuda da. Heta ke yanî ez dê tiştekî bêjim di jiyana xwe de ji ber ku ev henê tişteka gelek bandor ser min kir rastî jî. Yanî wê demê de em bêjin bandê kurdî meke ez ê wek bo nimûne bêjim min kilamê xwe çawa girt ez wek dengbêjekê min kilam çawa digirt çawa çêdibû ew bandê teyîba da hêj ku ceyran jî li gunda çune em çû me pîl tînan pîl kirîn dana ber teyîba Û me ew bandê kurdî yê kilama stranbêja me ji wê bandê digirt, digotin. Bes dema ku te dît dê gotiba wila dê eskerekî te esker dana rexekî dê gotiba ema wek mamostekî tirk jî dêtin. Ew band me vedişart. Qedexe bû. Vica gelek tişt hene ku ez bêjim bes bi rastî jî wext têra naket. Ji bo nimûne ev henî her derfetekî xwe da min gotiye û ez dê bi riya vê bernameyê jî dîsa ev ê înme ziman ez dê bêjim. Dayika min dengbêjek bû û bîra min şibê vê gavê pêk têtin. Û dayika min wexer kir. Rehma Xwedê li miliyet hazira guhdara. Bandek deyka me hebû yanî belkî kilamek tê de bû an ne. Dema ez jî mazin bim bime şeş heft sal e dibêne me ve dengê deyka te di vê bandê de ye. Bi guhdariya dengê deyka xwe tu bandê de dikir. Û rojekê muxtarê gund telefon dê vediketin dibêtin Esker dêne gund de teqîba eskera cendirme dên bandê di kurdî ve şirin. Rabûn kesê di malê bandê di kurdî ji nav yê tirkî girtin, yê di kurdî veşatin yê tirkî hêlan. Ew banda deyka min ji nava bandê kurdî de bin veşart. Ben nizam havitine ciyekî dikirine di axê de kulê hatin berze bûn çû. Vêca min her ev pirsa xwe kir. Bo çi tiştê ku ne lîsansê min e, ne lîsanê min e ku Xuda daye me û zimanê Xuda daye min Kurdî bû. Dayika min straney loriya bû. Lorîkê gotibû. Madê kulê hatiba bird axê rakirin, veşartin. Ji dayika min diyarî ew mabû ji xwe bo min. Ê yê tirkî hêlan. Ava çi da bijin ev teyîbe hewe hene be. Ev teyîbe yanî kasêta di banda. Ka hûn pê çi guhdar dikin? Bandê tirkî bandê tirkî nem guhdariya va dikin. Ya eger ku di welatekî tu di welatê xwe da be. Tu rabe her xizmetekê ji bo ev welatê ku tê de dijî tu bikey, her xizmetekî wa tu seferber û tu dikey. Bes zimanê te lorîna dayîkekî va jî tu pê hesret bimîne û li te bête veşartinê diyariya dayîkekê ye. Û piştî hingê tu mecbûr e ku tu guhê xwe deye zimanê we, stranê wa di guhdar dikey û yê tu xwe jî dê bi qaçaxê guhdar dikey. Yani ew qedexey li ser te bîtin. Yani zulmeka mazin, îşkencekî psîkolojî êk herî mazin ev e ye. Bîran baş pindê têt ez ji bîr nakim. Yani ev zehmetiyê tenê çi mixabin berdewam bûn. Heta ke yani çend sal pêşiya vê gavê jî her berdewam bûn. Ne îro ke ne roja hindê bû derket bi rê ketî ji Îranê. Dehate mala dirbazê wesa bi mêvanê li gundê Selexanê Rebbil Alemînê alemê mala Mêrikê bêbex mala Tahir û Zahir bi te berdarê kambaxê li ber mîratê li ber wêranê De çawa nekê rabû şevbarî nîva şevê serê waxayê xwe bi. Bîra min tên ji xwe êk ew bîra min hat got cendirme dên yanî leşker diêtin yê esker dêt. Cendirme tad me rabû em hemû revîn me xwe da ber dîwala me xwe vedişart. Heta ke tat cesmê me digot eve cemsed eskerî hatin. Çûn paşê em derketin me xwe da ber teraşa me xwe da ber dîwara da me nebînin me em tirsa ne ew tirs elbet ser me berê walla bîra min pê têt û û ha wextê ev xwase te jî vedişartin û gotin bo xatira Xwedê bila nebînin dê me haviren zindanê de û dê me îşkencê dene me û Ev e ez bin ne ku min hema yêt ku wê demê hema hemişka bîra wa pê têt û ev tiştê xosa qet ji bîra min naçin. Ber tişta ku her ji bîra min neçoyo û maye di bîr û hizrê min de hişê min de min siwalek bi xwe kir. Bo çi, bo çi, bo çi? Ji bo çi tişt bo çi? Ji bo ku Bandêt kurdî veşêrin û yê tirkî pêlin. Yê kurdî veşêrin, yê tirkî pêlin. Bi sala me jê me ev pirse me dikir. Bi sala heta ke ez mazin bûm, belkî niha hewe jî nizam dîwanxanê me de dîtin qasî 500 bande hene li wê derê. Me ew bandêt kurdî di kevnar lêk dayne wek şêweyekî kevnare wisa bû şekli min tomar kirine li ber yê ku Li wî re ez muhafeze dikim yanî parêzim. Ji xeyrî vê çendê tinê em dê bêjin mesela ev bandor ne ev çende tinê bû. Di ên welew kî dê gotibana du cedirme di êne gund de. Wextê cedirme hata gund de me ji dûr va berê xet dayê. Hanê muxtarê gund dê ber ve çoba û dê xwe pê ve bire ba û dê tiştekî xweş heba dane wa. Qedr û qîmet dane wa. Û ewa jî bi xwedê gelek car ji belkî heqaret jî kiribin gundiya. Yanî ku qese gotibûnê. Di cawê çendê tişta ji xwe herî mezin ev e bû ku tu berê xwe bidê. Ew ji bê te mirovekê, însaneke, keseke tê te eceba te çi li miletekê ku hindeş cedilmê te bitirsît. Hindeş cedilmê dê gotibana cedilmê İsmet Paşayî negot. Cedilmê İsmet Paşayî dê ên ji xwe. Yanî ew êdî yanî kesê ku bîra wa hingê têtin hemû ê carî dibeecîn. Vica li vê derê bi rastî jî însanê ku ev tişte mayet hizr û bîrê wa da heke ku bînin bîra xwe û eva tomar bikin birêjine ser qaxeza û ka ca eve miletê çi dîtiye û çi dîtiye û çi dîtiye. Hêş hêş yanî bes ev bername ku hewa dest pê kirî bername bi navê bîr li bîra însana çi heye eger ew bînine bîra xwe binivîsin bi dinya alem jî vica pê bihesî vi away Hema dê bêjin eva miletê henê û yanî mafê wî ye, mafê wî ye, mafê wî ye ku yek salê ji nemîte sekinê bigihîte mafê xwe. Mafê vi va kesa bidenê, mafê vê alemê vê netewê bidenê. Bes ez ji wê çendê bi rastî min ev bername henê gelek pêwîst dît. Bernamê hîn hewa dest pê kir navê bîr. Bernamekî gelek pêwîst e. Ku ev xelke muhtacî ev reng bername ye. Ev dê tiştê ku kirêt hatine kirinê pitirê dê dirêxine holê û ez sebeb pîroz dikem ku hîn gel însanê dan umir jî hîn dan hişin û bila behs bikin ka heker min ev çende bû hewa gotibîtin di umrê xwe de ka ev ji min mastirê çi dîtîne û çi dîtîne. Heyfa min a ê te ji heyfa heyfa min tê te wê heyfê nê serê bi maqulî jê vekir înane xweşevê didane derê qereqolê. Ez dê xwe bêjim. Wextê ku ev qewimtine min bi xwe dîte ew tişta bi serê min hate yanî bo min ku wek yanî êdî qiyametekî bû. Bes hema bo nimûne ez yek tiştî bêjim. Yani ev mesela ku çi eva. Bandêt Kurdî veşêrin qedexe ye. Kurdî axiftin qedexe ye. Em çi bûne mekteba seretayî digotin tu Kurdan tu Tirk ye. Em ji tirsa da me digot em Tirk in. Yekê cakê pola me da got ez eslê xwe Kurd im bes ez hevwelatiyê Tirkî me û ez nasnama Tirkî dihilgirim ji wê çendê ez Tirk im. Ew girtin û gelek qutan. Gote ma tu dibêjî ez Tirk im, tu Kurd mî tu nabêjî ji ez eslê xwe Kurd im çi ye? Vêca eve min dît. Vêca ez lê me ser pirsa cenabê te. Û ya dî min ji xwe têra diket ev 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 her ev her du nimûne ji têrê dikin. Ev her du mînakê ji têrê dikin yanî. Ji bo ku tu hez bikey mafê te bête parastinê ku tu hindek hesab bîne yê te diparêzin, yê ji bo te têne kuştinê, ji bo te têne girtinê. Û wextê ev tişte û gelek tişt dî me dîtin ku evro ke di girtiban pîremêrê 80 sal e û cedirmekê 20 sal e digirt û dida ber zileha. Heqaret lê dikir. Ê eve bes bû ji xwe. Vêca wextê ev çende ji xwe tu wê umrê hin di zar biçûk da min dîte û min bihîst ku dê belê ku belê mafê ve alemê vê xelkê dê ête parastinê û ku êdî ev însana jî bila zulmê nebînin û li hember hindê dê ser hildanek hebît û ser rakirinek dê hebît û Ê welat tu bawer bike dê hestê min ça baş tu ku ê bêj te min Xwedê tu hatî mizgîn kirinê ku tu mizgîniyek bo te hatiye tu bi çi cennetê. Bo min wisa bû. Vêca îşallah hêviya me neşikestibît. Ku hêviya me îşallah neşikestibîtin. Em bêhêvîtî gelek nexweş e. Yanî ev hizr û bîrê tenê ku me jiyê min dana derkevin heta ki ez mirim jî yanî ez ser wek kesekî birîndar ku Min gele erda wextkî not û çend bû not û duyê de min dîlanekî ez hîç genc bûm. Min stran got, sira wê stranê hatin ew dîlan ser û bin kirin û 40 kes li wê dîlanê de girtin wê şahiyê de girtin û digohîn kurdî ku strana bibêjin û yanî Xwedê tişteka gelek tîj û tehl trajedî gelek nexweş me derbas kirîne. Û heta vê gavê yanî em li gel pîr bûn û di jiyana me de bû parçekê jiyana me êdî yanî dema ku hema dê li nava sûkê em dîtibana nav bajêr yek ev xwe ma wellahî ez girtî me rojekê we dana em heta tijit nav çavê min xwîn hatiye. Sera çi sera çi çune. Min di cekê stranê kilamê gotiye negotiye kiriye hecet bi xwe. Erê wele. Nê serê bi maqulî jê vekir înaneyê xweşevê didane derê qereqolê berî navî maqulî jê kirin babo virê kirine tîp bi adê kambaxa wîlayeta Îstenbolê. Ev qedexekirina ziman li ser dengbêjiya min tesîrekî gelek mezin kir. Ji ber ku me beriya vê gavê jî dîsa min amaje pê da. Yanî bandorekî wisa ser min kiriye wek ku însanek û vêca Ewî gelek xiyal hebin, xeyalê xwe hemî bi cih hêj neînay û an jî tiştê ew serê xwe de tîna bîra xwe û dihiziran digot ez ê ho bikem û ho bikem û ho bikem di gavê de bi ca wek tu mala wî bi serê wî de xirab bikey û ew mîn te di bin wê malê de û perîşan bibî tu bi westî tu bi kesîre bibî tu êrîş qedem bikevît ev ê tiştê hûr min kir yanî ez bi xwe vê hema rastî dibêjim. Hema ya hoye. Û yani ez bîr nakem jî heta ez diçime navbera çar dîwara jî ez ev ji bîr nakem. Yani ez eva her gavekî bijim. Yani eva tiştekî gelek êdî ma ji vê îşkence ew tenê nîne yekî bêt te bide ber dara. Te dan te li bin kevira û serê te bişkîntin. Îşkence nexweş e ve ye. Heta vê gavê jî ez li îşkencê da. Vê gavê jî ez çim bijim ez li îşkencê da. Mesela wek konsertekê min çêbû li Stenbolê par. Ez çûbûm. Min jî ku otêla Edlê dimam û bê me cihê qada konserê nêzik bû. Min jî got ji cilê xwe yê herêmî berkem biçim. Min eyn cilê wisa li xwe kir. Ez kolanekî da derbas bûm xalê berê xwe dimê zalamek hat min jî got silav bikemê dê siwala ew dî pêkem yani ya navnîşana ku ez çimê qade çimê ez bizanim yani nizanim. Wala min silav kir belkî dê siwal silava min wergirtiba. Ku çavê wî bi cil û bergê min ket. Wek tu bêjî wellahî min 77 sulalê we ez qatilê hemişka min hemî kuştîne ew Çavekî hind qeder kîndar mêze min kir û silava min newergirt lê da çû. Ez lê zivirî min gotê tu ne layiqî ku ez silava Xwedê bideme ser te. Ev e qumaşê kul te kiriye, ev e parçekî qumaş ez tirkî lê xurîm. Ev e parçê qumaş ye, ev ê pêlin êdî. Hindî hûn bi mîna vi parçê qumaş ve bi vi ve em nabîne birayetêk. Em ça bine birayetêk. Yani ê hema şingeta vê gavê eva min sed civata ev behse kir. Ez her her rojê sed caran jî evê min ziman ez dîsa dê her kem. Û vija wê çendê bandorê ev bandorê xwe li mala me werke ez xwe xirab bûm men çi çunku miletek bi zimanê xwe ve heye miletek bi çanda xwe ve heye ew zimanê wê axiftina wî ye ştexilina wî ye qisekirina wî ye xeberdana wî ye hê zimanê kurdî çiqa dewlemend e ev ziman hinde dewlemend Tu çawa tu dê vija ser netewekê qedexekek? Erê gelê xelikan û alema gundiyan û cînaranê min razekê xezala me hebû. Haynê negeyê hiştê. Hayde hayê hayê xezal hayê nê xezala min dil maye gel me yê nayê. Mesela bîra me daye zarokîniyê hêj qet çi ji bîra me naçî ji xwe tiştê zarokîniyê ji bîra însana naçîtin. Dema em çend zarokek dihatibane dev me piyê xwe wisa dirêj dikir û me dê gotiba êklî û duklî, dunazî, şepapî, repapî, tatkeze, lewendî, lekofî, çek, lek ev e holê dikire. Vêca ev e saeta wisa leyz zawqekî mazin me jê werdigirt. Weka dî dîsa ji bo ku ya herî ji bîra me neçîtin çîrokê zaroka. Çîrokê zaroka dema hebûn got dîkilek diçîtin rê de diçîtin. Wextê dîkil diçîtin di rê de bêtin ew ê te bîrê haşa huzûrê hewa gurgekê dibînîtin. Ê gurg bêştê dê tu kukey mamê dîkil bêştê wela de çima mala mîrê Misrê xirab kem. Bêştê min ji gel xwe be. Bêştê te ça be. Tu hinda mazin e ji me filan bêştê na wextê min gel xwe bey. Ê vanê çîrokê zarokan e dibê dibê dîkile gotiye were çengê xwe veke Here bin çengê min da û ez te bim. Goro xwe da bin çengê we. Wê datirê çoye dibêtin li wê derê jî bangurdan hin bîn bangurdan heye wê sere bana digêra berê. Bangurdan tê te bîrê pêşiya we dibêtê tu dê kukê dîko bêjtê tu çima dibêjî min dîko. Ji dibe çi bêjî min te dibêje min halla halla çeqçûrê spî tu dê ji kîve êdî kîve çi ê bêjtê eva min gote te halla halla çeqçûrê spî tu ji kîve tê dê kîve çi bêjtê walla ez dê çim xweliyê mala mîrê Misrê werkim. Bêjtê min ji gel xwe be bêjtê were tu jî were bin çengî min de. Welhasilî wisa diket çîta mala mîrê Misrê û dibê dîkil çi te di xizîna wi de, çi te di xizîna mîrê de û di xizîna mîrê de dibê zêrê mîr hem mişka dadiqurît. Zêrê xizîna wi de hem mişka dadiqurît. Anî dîkileke xizînekî wesa dê çawa diqurît ê bi çîrokê zarokan e. Dadiqurîtin û dibêjin ew dema derdikevîtin birê xwe dine xizîna xalî ye dibêjin ê wellahî dîkoye wiha çûye ser serê qesrê. Yê bêjtê min tep rep kir û min rep rep kir. Xwedê min xizîna te hemî duewla û red kir, xwelî bi serê te û dijminê te wer kir. Ew bi xatira te wez veçû. Mica dibêtin wextê dê çi bo çûnê ev mîr dê êtin da biçit pêşe û bigirin, bêjtê bangurdan. Tu derkeve hera pisa pişta û bikeve. Ew bangurdanê ku li gel diçî ser pişta û dikevî dikujît. Di wê vetirê çî dibêjt heresê mîr tên yê têne pêşiya dîkile. Dîk çengê xwe radike dibêjtê guro derkeve hera nav keve hemişka parçe parçeke. Dibe vica gur derdikevît û diçite tana we heta ki ew mîne pey ve û dîk zêra dibe tu diçit. Ewa jî ku zarokîniyê ku ji bîra me hene çiwe me jiyê me da. Ew qas bû yanî ji bîra me neçû ev tişte jî min înşallah me xizmetê şiyabî bû hewe bikim. Hay ji li mêrgê eywan be hay mîrê min hay mîrê min ji li mêrgê eywan be hay mîrê min nîrullah be. Peyamekî bi rastî jî ez dê bêjim ji bo ku taybet Ew nifşê ji nû ku dibişkivin, têr û tijî bibin û alemek, netewek bi çanda xwe ve netewe, bi hebûna xwe ve vêt ew bi xwe xwe bît. Yanî em, vêt em em bîn, paş em dê bîn em. Îşallah me bestan bête famkirinê. Yanî em dê bi çi ve em bîn? Cilê kurdî rojê taybet ber bikin. Em bêjin kesrewan û hîzar û xêliyê di bûkaniya keça kurd xwe bikin bila çi nebît wêneyekî pê ve bikêşin li dîlana. Heqû me wisa kir û xweş rojê pîrozê di kurdî nedane paş. Urf û adetê bav û kala Sivîdarin parêzin û alemek jî vê çendê ser piya dê mînîtin û we sipasî hewe dikem û.